Roja xêr gelî temaşevanê hêja û delal, vê gavê em ber ziyaret axa Lalişa Nûranî vê gavê em hazir in. Îro rojeke geleke ezîz e, gelekî xweş e, pîroz e. Îro wê çira bê vêxistinê sêşem e, 16 meha Nîsanê ye 2024 a. Em ber Lalişa Nûranî ne, esa jî sivê jî 17 meha Nîsanê, eyda çarşema serê salê, eyda Tawusî Melek e. Millet ji gelek qezayên başqe, dewletên başqe, êzdîxana me roja îro roja ezîz tov bûne. Wisa jî dubare seva me rojeke pîroz e û bedew e, şabûneke gelek mezin e ku boy bîranîna remetiyê Apê Mîrze îro kitêb ronayê dîtiye, hatiye çapkirinê, prezentasiya kitêba Apê Mîrzê remetî ye. Rastî jî Apê Mîrze xizmetek gelek mezin kir seva temamiya milet. Maqûlê qurna bîstyekê bû. Gele cara milet axaftinê xwe de jî divêjin, rastî jî me maqûlê qurna bîstyekê me ber çavê xwe dît. Wisa jî vê gavê du mêvanê taybet mêvanê bernama me ne û birêz Xalid Nerm û wisa jî birêz Dawud Xetarî em dijin xêr hatine bernama me. Kerem kin gotinê we îro kitêba remetiyê Apê Mîrze Ronayî dîtiye, birêz Xalid Nerm û kerem kin. Destpêkê bi xêr hatina we dikin li vê derê, hûn hatina vî ciyê pîroz Lalişa Nûranî li rojeke pîroz hêvariya eyda eyda sersalê ye, sersala Êzdiyan, roja kinyatê û afirandina kinyatê ye. Vê cejnê em li tevaya gelê xwe, miletê xwe yê Êzdî li seranserî cîhanê û her kesekî Êzdî hez û însanî hez em vê cejnê, vê eydê lê pîrozî dikin. Ji ber ku cejneke kevnara hezarên sala ev milete li vê devera ya şaristaniyeta here kevnar vê cejnê pîroz dikin. Belkî hezarên sala ya di heman rojê de heman vê cejnê, vê eydê pîrozî dikin. Li ber Lalişa Nûranî, li geliyê Lalişê, li ber Kaniya Spî gelekî keyfxweş in ku îro ji Rûsyayê, ji Qefqasyayê, ji her derê dinyayê Êzdî li vê derê hazir bûne bo pîrozkirina vê cejnê û vê eydê. Her wisa ya ku şaya me zêdetir kirî hebûna kîtaba ser jiyanname yan jî jiyana Apê Mîrza Rehmetî Mîrza Çolo ew însanê ku jiyana xwe ji bo parastina ola Êzdatiyê, ji bo parastina keltûr û resanatiya vê olê li ciyekî ku dûrî welat sedayên kîlometra li welatekî xerîb xizmeta vî gelî vê olê kirî, wisa kir ku ew resanatiya, ew ola, ew rêwresma boy nifşên bên bo sedayên sala dîsa berdewam bibin. Gelekî keyfxweş im ku kîtaba li vê derê di vê rojeka îro ye pîroz li ciyekî pîroz bête belavkirin. Da ku xelk tevaya Êzdiya û tevaya cîhanê û xelkê bizanin ku mirovên wisa, mirovên wisa xizmeta gelê xwe bikin nayêne ji bîr kirin. Çawa ciwamêr xizmeta gelê xwe kir li welatê ê xerîba ciyê îbadetê rêwresmên ola xwe li wê derê ava kir, quba meleka li Yerîvanê hate avakirin. Her wisa sedeha karên xêrxwazî û xêra miletê xwe çî li Yerîvanê yan li Qefqasê yan li welat, li Şingalê li vê derê xizmeteke gelek kirî. Em wê xizmetê bîr tînin, rehmetê bo giyanê wî dixwazin. Li vî ciyê pîroz, li Lalişa Nûranî, li ber Kaniya Spî, dîsa dubare hûn gelekî bi xêr hatin ser çava rat. Xwedê çavê xwe hike, Xwedê saeteke baş bide we. Birêz Xalid Nermo, bi rastî gelek cara me Ermenistanê ji ber ziyaretê hev dîtiye û xizmetek gelek mezin dikin seva milet, mala we ava. Gelî temaşevanê Laliş TV, vê gavê birêz Dawud Xetarî kêleka me, ça me got xizmetkar, û kerem ke mamoste gotinê we seva roja ezîz, roja pîroz eyda me ye, usa jî îro dubare şabûne ku kitêba Remetiya Apê Mîrze ronayî divîne. Kerem kin gotinê we Laliş TV temaşevan we temaşe dikin. Xêr bên ser çava ji Mosko heta vê derkê, ji Ermênya heta vê derkê, ji her cihekî ku êzî lê bên. Dîsa wext wekî birayê min Xalid jî amaje pê dayî, rastî îro ke rojeke keyfxweş e, roja sersalê ye û sersala êzdiyan e û bi hezarehan kes hatîne li vê derkê de li tevaya dinyayê hatîne û pişikdariyê di vê. Merasîmê da bikin çunke îro hêvarî dê fitîla vêxên û ronahiyekê dê dene cîhanê pêk ve. Ev ye mebesta wê ew e em miletê ronahiyê ne. Em ronahiyê dideyne xelkê. Em çu cara tariyê û em hiş kesên ne dirust û îlahên êt şerî em nakên belku êzdiyatî ronahî ye û ronahiyê herdem û herdem em diêxîne tevaya cîhanê. Xêrxwazê tevaya cîhanê em dixwazîn em bêjîn 72 milata biparêzî me jî vêr re. Çu cara em nebûyne îlah xudanêt îlahek îlahek xudawendê şerî de û yan jê de ev hemû pakirba gundêt dijî êzdiyatî ne çunke êzdiyatiyê paqij e û ji paqijiyê we peyda bûyî. Îro ke dilxweşiyeke dî jî ew e ku ev kitêba wî ya ku hatî ronahî dîtî û me bi xwe jî bi navê xwe bi navê bingehê Laliş em pîrozbahê li malbata wî dikeyn. Navê kitêbê ça tê navkirinê? Erê, ev hene rêya zêndîbûnê û heta hetayê ji ber ziyaret dibe. Çend zimana hatiye tercüme kirin? Ev jî hatiye ew kirin Kurdiye, Latîniye, Erebiye. Nîşanî temaşevan kin çend zimana hatiye nivîsarê? Me wek kes me serperiştiya evê kitabê kiriye û em jî belave dikeyn û dema digerînin û semînara ser çê dikeyn ji ber ku çunke wî kesî xizmeta milet kiriye. Eger wî xizmeta milet nekiribe bi rastî jî keş me behsa wî nedikir. Her kesekî îro ke bêt û behsa êzdiya biket başî yan jî xizmetekê bo êzdiyatiyê biket gereke em çu car û çu cara em ji bîr nekeyn. Îro ke dibînîn her kesekî êzdî rojekê xizmeta êzdiyatiyê kirin tevaya êzdiya ew ê xêra wî, ew ê qenciya wî, ew ê başiya wî ji bîr nake. Her kesekî xêrekê ji xwe re bike piştî hingî bi xwe dîrokekê ji paş xwe ve dihêla. Lewma Apê Mîrzayê Çolî jî ewî ew ziyaret çêkir, ewî destê çend xêrxwaza girt, destê çend feqîr û jara girt, xêrxwazî di nav miletî de peyda kir, ev e wê çendê diyar kir ku Mîrzayê Çolî mirovekî xêrxwaz bû, gerek e em jî wek rewşenbîr, em pê ve nivîser, em pêk ve em li gel wî harîkar bîn û em jî rolê wî, keda wî em ji bîr nekeyn, lewma me serperiştiya evê kitabê kiriye û em ê belave dikeyn û zor zor spas bo her kesekî harîkariya me kirî û harîkariya wî kirî û spas bo mamostayê min Teymûrê Xelîlê Çaçan jî rastî ewî jî kedeke mezin têda kiriye û her kesekî dî xebatek têda kiriye û zor zor spas bo hemû. Mala we ava em ji gelek gelek we razî ne Xwedê ji we razî be. Reme rehê apê Mîrze be bira apê Mîr apê Mîrze ji ber mîrê xwe dua çî we be. Mîrzê Çolo xizmeta mezin kir, dergê xwe ba û ziyareta ber me vekir. Serfên yazin em pê navê we, qebûl be îro ew xizmeta we. Milet dua dike ji bo we hero, bi herfê zêrî navê Mîrzê Çolo. Êzdîxane dua dike ji bo we, çawa wek rêberê miletê me. Milet dua dike ji bo we hero, bi herfê zêrî navê Mîrzê Çolo. Êzdîxane dua dike ji bo we, çawa wek rêberê miletê me. Gelî temaşevanê hêja vê gavê dîsa mêvanê bernama me ji welatê xerîbiyê ji Rûsyayê vir hazir in. Birê me Miraz, Mirazê Gêrman ji gundê Avşênê neya Axbaranê. Em dijin Mirazê bira tu ser çavar hatî îro rastî ji rojeke gelekî xweş e, pîroz e. Eyda here mezin e, eyda Tawusî Melek e. Bira eyda we bimbarek û pîroz be. Wisa jî sewa me disa şabûneke mezin e ku îro ronayî dît kitêba Remetiyê Apê Mîrze bi çend zimana hatiye çapkirinê. Em remê dixwazin hemû axa û begê me re, mezinê me re, şêx û mişayiqê me re ku emrê xwe dê ciyayîne, reme re wan maqûla be, wan mezina be, sa jî maqûlê qurna bîstiyekê Apê Mîrze ku xizmeteke mezin kir seva seva temamiya milet. Wisa jî em Miraç can eyda te bimbarek û pîroz dikin. Kerem ke gotinê te sewa roja îro. Eyda Tawusî Melek isa jî kitêba îro ku hatiye çapkirinê ronayî dîtiye boy bîranîna apê Mîrze kerem ke. Rostem can ser çawaratî Eyda Melekê bira bimbarek pîroz be. Eyda Tawusî Melek îro silavê xwe dişînim cemaeta me Êzidî ra gişka. Isa jî bira miletê me her kur Êzidî bira nêt merecan bê sêrî wekî bên vira ziyaretî bin. Isa jî îro kitêba Apê Mîrze Çolo derketiye ronayê bira rehma şixayê Apê Mîrze be bira Xwedê xizmetê qebûl ke. Ez dixwekî her lûlû kurê Êzidî pêgana vira keve. Silavê hemû gişk re dişînim. Saeta te re be gelî temaşevanê hêja ez bêjim Mirazê bira jî xweha xizmetkarekî milet e. Ser riya gundê Avşênê nîşanga Xefûrê riya hebû. Gele sal pêş da ev nîşange hebûye û vê salê axiriyê Mirazê bira ser wê nîşangê qube ava kir. Miraz can em dicim bira Xwedê xizmeta te jî qebûl ke. Ça dibê Xwedê ew dîleka te qebûl kir ku te qirar kiribû ku ew ziyaret ava kî bira ziyaret jî Mirazê te bike. Kerem ke navê ziyaretê ziyareta Xefûrê riya. Rast e. Kengî hate avakirinê xwe be di giliya we? Tîva 2014 hate avakirinê. Eva îsal sala deha ye. Em her sal diçin qurbanê didin. Heftê me hefta çi sal em wî derê qurbanê didin. Îsa jî ez gele şamê yekê em îsal hatine ber Lalişa Nûranî. Cemaeta vira pir qedrê me digire. Em pir kêfxweş in. Em ocaxa mala amanî dîna danin. Gelek xweş e. Ez gelek kêfxweş im weke hatine vira welatî kal û bavê me. Ser çawa radî birê min. Ziyaretiya te qebûl be. Gelî temaşevana ça me got miletê me gelek ji rêya dûr dane pêşiya xwe hatine ji dewleta Rûsyayê, Ewropayê, Gurcistanê, Ermenîstanê îro gelek mêvanê me vir hazir in. Miletê me isa jî du dayikê me kêleka me hazir in isa jî Malxê we navê xêr? Mîro. Apê Mîro serçawa re hatine ji Ewropayê hatine lê her dayikê me ji Gurcistanê dayik bûne û vê gavê ewna Ewropayê dijîn. Em dibêjin bira eyda we bimbarek pîroz be, eyda Tawusî Melek ya we malbeta we temamiya Êzdîxanê bimbarek pîroz be. Kerem kerema xwe xwe bide naskirinê. Spas gelekî ez Leyla Çil Dergûşî me. Ez jî dixwazim berî her tiştî ez dixwazim ev ceşna eyda Êzdîxanê hemiya pîroz kim. Her çar qulbê dinyayê kî derê Êzdî hene û berî her tiştî Êzdî Şengalê eyda wana dixwazim bimbarek pîroz kim. Esa jî birê Rostem eyda te jî bimbarek pîroz dikim. Bira eyda hezkirinê Aşîtiyê û xweşiyê bîye bona timamiya dinyayê û ti isa jî bona Êzdîxanê. Erê wele. Kerem ke dayê jî. Ez Naza Xastî, ez xaxa pîr im. Cara pêşin hatime Lalişê. Gelek memnûn im. Eyda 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 me bimbarek pîroz be. Ez Mîroyê Qulîmê xaxa ji Kurdistanê me. Îro cara yekemîn ez vira Hazir im ez eyda miletê me gişka pîroz dikim. Hezar eydê îsa bivînin miletê me û bira her tim edlayî bê ser serê miletê me. Ew çi miletê me dîtiye Xwedê dûrî mekeve tenê şayê de hezkirinê de û tivaqê de em rastî hev bên. Ez dibînim kitêba îro ku Ronayî dît hate çapkirinê. Îro ronayî dît boy bîranîna remetî apê Mîrze. Kerema xwe boy bîranîna apê Mîrze we nêzîk da nas dikir apê Mîrze? Ez ê bêjim zanî nêzîk da me dîtibû elbet em nêzîk sal nas nekin lê em. Em karê apê Mîrze nas dikin, em karê xizmeta wî nas dikin. Evî gelek gelek xizmet kiriye bona miletê xwe bira reme lê be. Îro rojeke pîroz e bira rastî jî reme lê be û yê ku hema xizmetê bona hema hinekî jî xizmetê bona milet dikin evna vana re serkeftinê dixwazim û evna jî rastî jî cîkî şenazî ne bona bona wan em dixwazin û Dîsa dîsa dibêjim yê hema hinekî xizmetê bona miletê xwe bike eva bira qebûl be. Ez evî jî dixwazim bêjim yanî hizreta me ye pir sala bû em bên ne ku tenê yê me yê kal bavê me bûn bên Şengala xwe bibînin Şengala Lalişa Nûranî bibînin bibînin. Lê îro ev hizreta me hate cî yanî me qirar kir em her sêk Hersêk îsal me qerar kir min got em ê herin Esey, em ê herine Lalişê xwe ya Nûranî bibînin. Û şikir hizreta me hate cî yanê mecala me heca me jî qebûl be rastî jî vir ez dibînim her çar qulbê erê êzdiyê her çar dinyayê vir îro hatine hazir in me nasa xwe jî da hev. Me gelek dereqa yanî em hezar salan e em hev dûr ketine, sedsalan em hev dûr ketine yê Ermenistanê, yê Gurcistanê, yê yê Rojava, Rojhilat, Başûr lê îro şikir şikir îro em tevî hev in. Îro em hev re ceşna xwe pîroz dikin. Erê wele. Em dijin Êzdî ne em hev hev re bibin yek dest û dilek boy xatirê navê Tawusî Melek. Amîn amîn. Bi rastî Bernama me bi navê Welatê Kal û Bava ev cara de ez tê me Welatê Kal û Bava germayî pêş datîne. Yanê milet ha ji hev jî dimîne peyvan bernama de nîşangê Kal û Bava divîne. Miletê me em nasiya xwe dine hev de germayî pêş datîne. Ez dîsa dibêjim em ser erdê kal û bavê xwe ne. Em ser erdê kal û bavê xwe ne. Yanî eva ez tev mamosta Dawud me qisa dikir digo Yanî gundê me ye, erdê me ye. Min got mamosta ev erdê me ye jî min got wisa nebêjin erdê kal bavê me ye jî min got erê. Rastî jî erdê kal bavê me ye. Em ser erdê kal bavê xwe ne. Em tevî miletê xwe ne. Em tevî êzdîxana xwe ne. Xwedê saeteke baş bide we disa bi dil û can. Zev razî me. Lalîştê vê re jî zev razî me. Em jî gelek we razî ne. Eyda te dîsa carekî pîroz be û xizmeta te jî qebûl be. Te vê xizmetê dikî îro. Gelekî spas Rûstamê bira. Eyda we jî bimbarek û pîroz be. Gelek gelek razî me. Digirin her du desta dînê şerfedî Em bîr nekin qirarê anî nadî Em bîr nekin kirinên wan maqûlê xa Hev ra bigirin qedrê şêx û pîrê xa Em borcdar in xayik in erf û edeta Em ê hev ra gudar kin qewl û beyta Hev ra rojek em ê bikin eydê xa Em bîr nekin lalişa nûr heca xa Îro mizgînî ket dîsa guhê me Şabûn kete îro li nav dilê me Şabûneke mezin e boy me gelek Ava bûye quba tewsî melek Îro mizgînî ket dîsa guhê me Şabûn kete îro li nav dilê me Şabûna. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê Heyata ziyareta me Lalişa Nûranî em vê gavê tevê camê re rûniştine. Isa jî Feqîr kêleka me Feqîr Feqîr Reşîd kêleka me isa jî birêz Dawud Xetarî kêleka me apê me Zirbe ji Rûsyayê ser çava re hatiye em du roj e sê roj e virane wele em Ez tanga xwe de bêjim ev cara de ez têm lê ez hê çavê xwe bar nakim dîsa ku ez hatime heca xwe her lolo kurê êzdî re dixwazim kîjan ku nehatiye bira Xwedê rêyan jî rast ke bêne heca xwe Feqîr Xidir em dijin ûn xêr hatine bernama welatê kal û bava vê gavê em welatê kal bava ne wisa jî eyda me eyda we jî bira bimbarek be pîroz be Isa jî îro ronayî dît kitêba Apê Mîrzê Remetî, Mîrzê Çolo Siloyan xizmetek gelek mezin kir seva temamiya Êzdîxanê milet va eyan e û seva roja îro seva eydê usa jî pirtûka ku îro hatiye ronayî dîtiye kitêba Apê Mîrzê Remetî me dixwest boy bîranîna Apê Mîrzê Remetî jî kerem kin Feqîr Xido we çend giliya got. Baş hûn bi xêr hatin, ser çava hatin, birayê Rostam hatina tev cemaetê ser xêrê ba. Ji Mosko heta hêra hûn ser çava hatin û ser sera hatin. Em gelek memnûnê we û hatina we ne. Xwedê û Şîxadî û Xwedanê Îda vê serê salê Îda Êzdiya hemû we pîrozî dikin û hemû miletê me yê Êzdî xisat bixoz me bî bi xwe bête lalişa nûranî bibînitin û înşallah sala xêr û bereketê be ser vî dînî û ser vî miletî û ser vê dinyayê giş hemû we înşallah. Û em gelek memnûnî ji we hemû ka û memnûnî ji mamê Mîrzayê Çolo Ew kitêba çêkirî û ew xizmeta bo Êzdiya kirî, Xwedê birehmînêt û Xwedê zarûtî û hazira jî bisitirînêt û sala wî li van dergeh û dîwana Lalişa Nûranî bêt û ma Mîrza Xwedê birehmînêt gelek cara hate Lalişê û ciwamêr me dît, xoş ciwamêr bû rehma Xwedê lê bêt hûn jî bi xêr hatên û ser çava hatên û hatina we ya xêrê be înşellah û silavê me li Êzdiyê di Mosko û ê dinyayê hemûyê heyna û hatina we ya xêrê bit înşellah. Serçava Xwedê saetê bibe te feqîr. Bi rastî ev min got ez cara de têm vî welatî û wisa jî gele cara behsa remetî apê Mîrze tê kirinê wisa jî boy xizmeta ku ew kir û gelek gele cara dibêjin ku apê Mîrze bû wek pirakî orta Êzdîxana Sovêta berê û wisa jî Êzdîxana Şengalê aliyê Lalişê reme miriyê we be wisa jî Gelî temaşevanê hêja vê gavê apê zirbe jî kêleka me emrê mezin em mîkrofon derbazî bal am emrê mezin kir û paşê em Rostam can hatina me derecayên tu ji tev me hatî bûna be evê eyda me bira eyda me bimbarek pîroz be ser ji eyda miletiyê miletê êzidî û çûk û mezin kemamiya dinyayê kî derê yek navê wî êzidî ye eyda we te be bimbarek pîroz be. Rostam îro got wekî reme rê Mîrzê Apê Çolo be. Mîrzê Apê Çolo bira cemat tem zanibe wekî nemiriye. Mirin ne wekî pey mirinê navê benda nayê gotin. Lê feqet wekî navê wî deqe deqê dereceyê îro vira jî kitêfek hatiye tercmekirin hova wê ew kitêfa bê vira wê bê belekirin. Bira eyda miletiyê jî eyda me jî bimbarek pîroz be, heca me jî bimbarek pîroz be, cematê re dixwazim saet, qewat, tifaq, yektî. Xwedê saetê be te, Xwedê îmanê bide te apê zirbe. Bira ziyaretiya we qebûl be. Gelî temaşevanê êja isa jî vê gavê birêz Dawûd Xetarî kêleka me. Dawûd Xetarî gele cara Ermenistanê em ber ziyaretê rastî ev hatine. Xizmetkarekî milet e, bira Xwedê xizmeta we qebûl ke. Erê wele isa jî kitêba îro ku ronayî dît, kitêba Remetî Apê Mîrze ça dibê xizmeta we jî heye û vê ortê mijûl bûne bo wî karî. Kerem kin gotinê we isa jî em bi dil û can ça dibê eyda we jî pîroz dikin mamoste kerem kin. Pêşiyê spas bo we û bi xêr bên ser seraser çava her ji Mosko heta vê derkê hûn teva bi xêr hatin. Dibijîne gelê miletê xwe eyda we pîroz û mubarek bit û îşala sala xêr û xweşiyê û tenahiyê bit li tevaya miletan. Sebaret kitabê bi rastî ew kesê xizmeta miletî biket milet jî ji bîr nake. Her însanekî bêt êzdiyatî bit ne êzdî bit bêt xizmeta miletê me biket bêt em ji bîr nakin. Lewma em hemû Mîrzê Çolî ji bîr nakin. Çunke wî xizmetek kiriye. Eger wî çu xizmet nekiriba û xwe ne neyneba nav rêza miletî de û xizmeta miletî nekiriba bike jî me rojekê behsa wî jî nedikir. Eve ştek eşkera ye. Lê ji ber ku rolê wî hebûye nav civakê me de, di xizmeta miletî de ew quba çêkirî, xêr û xêratê wî kirîn, li ber vê çendê ev qinatê wê çêkirî, laliş çêkirî, ev hemû xizmetên bo gelê me lewma vêt em ji bîr nekeyn. Îro ke Kitêba wî ronahî da bi çendîn ziman e. Supas bo her kesekî harîkarî, me hemû ka harîkarî têda kiriya heta ev kitêbe bi vî şêweyê rêk û pêk û ciwan derketiye derê. Dîsan supas bo Teymûrê Xelîl, bi rastî ewî jî karekî gelekî baş wergêranê têda kiriye û gelên xelkê dî ji kesê dî jî me diktin û em wek binge wek kes wek bingehê Laliş jî ev e dû car e em tênîn me cihekî li bingehê Laliş me rûniştinek çêkiriye. Û li wê derkê de rewşenbîrê me hatîne di wê derkê de ye û dîsa ew kitêb me çendîn nêzîkî sed hebî me li wê derkê belava kirîne û em ser axivîne li wê derkê de. Îro ke ew kitêb dîsa 400 500 heb me yîne hene vê derkê lalişê de û xelkê me bi şewq û eşq id ê di wê kitêbê dikirit çunke navê Mîrza Çolî ser e ku xizmetkarek e. Belkû kelek ji wan nenasin jî, rojekê Mîrzê Çolî bi çav jî nedîtiye. Lê demê dibêjin eve xizmetkar e, lewma dibêjin ka birênîn ka evî xizmetkarî çi kiriye û çi kete û dik çi ew kiriye. Lewma rolekî mezin em dibînîn evî yê leyîzî nav civaka xwe de û Xwedê wek wî nav me zehf biket û wek wî li cem me kêm neket. Sopas bi we jî ku hatîn îro ke ser vê kitêbê ronahiyekê bidenê ka çawa tê belavkirin û çawa xelkê me bi eşq têt wê kitêbê werdigirit. Saeta we xweş. Saeta we xweş. Em ê hev ra bêjin hole hole hol hola Siltanê Zînê Sor e. Hev ra bêjin hola Tawsî Melek e, Tawsî Melek xweyê çerx û felek e. Îro mizginî ket dîsa guhê me, şabûn kete îro li nav dilê me. Şabûneke mezin e boy me gelek, ava bûye quba Tawsî Melek. Gelî temaşevana dîsa Mêvanê me hene ku ji rêya dûr hatine, ji dewleta Rûsyayê şeherê Kalîngradê haqa erdane pêşê xwe hatine, êdoyê kekê Tosin ji ocaxa Amadîna em dijin ser çawa ratî birê min, ziyaretiya we qebûl be. Îro rojeke xweş e, roja Eyda Tawusî Melek e, bira Eyda te, malbeta te, se ji temamiya Êzdîxanê temaşevana bira bimbarek û pîroz be. Dîsa dubare şabûne ku îro ronayî dîtiye kitêba Remetiyê Apê Mîrze îro prezentasiya wê kitêbê ye jî em remê dixwazin Apê Mîrze re. Kerem ke gotinê te seva eyda me tu dikayî pîrozbaya xwe bigînî temaşevana miletê me wisa jî boy bîranîna Apê Mîrze gotinê we kerem ke birîm. Kerema Xwedê te re be zaf zaf razî me. Ez hecî bira Eyd Erefatê we bimbarek be bira Tawusî Melek Mirazê miletê me Êzdî bike. Sihet qewatê miletê xwe re dixwazim. Ez zef zef şame şikir roja îro lolo kurê Êzdî wekî roja îro bên bigihîjine vira Lalişa Nûranî serê min qurbana Lalişa Nûranî be. Apê Mîrze ji ber Rema Şêxadî Apê Mîrze be. Bira camêrê mîna Apê Mîrze nav milet de gele hebin. Wekî camêrê mîna Apê Mîrze hebin wê gele gele pirsê miletê me gele wê baş bin. Riya miletê me yê baş be. Xwedê ser deşede wê dergê xêrê seba miletê me wê vebe. Xwedê ser deşede ye. Ez jî yalê xwe de Eyd Erefatê, Eyda Tawusî Melek ya milet bimbarek pîroz dikim. Kê xêr hatiye bi silamet here bigihîje qapiyê xwe. Isa jî Eyd Erefatê we bimbarek dikim. Çi bêjim, miletê me gune ye, hêsîr e, hêsîrî heta roja îro em se bela bûne dinyayê. Gazî Xwedê dikim, Tawusî Melek, bira bê hewara miletê me, miletê me tehlî tengê nebîne, bigihîje riyeke baş. Wekî dinê jî mala Xwedê çi heye destê mala Xwedê de ye. Çi ji mala Xwedê dê serçava ser sera. Kitêba Apî Mîrze jî bira bimbarek pîroz be, bira miletê me bizan be. Bixûne haj milet hebe, haj kitêfê hebe, wekî miletê me yê Êzdî bigihîje dîsa rêkî derecêkî. Yek em her tişt bizanbin. Lolo kurê Êzdî. Xwedê te xweş. Malê va birêm bira ziyaretiya te jî qebûl be ser çaviratî birêm. Gelî temaşevana vê gavê em ber quba Xefûrê riya em hazir in. Feqîr Silêman vê gavê me cêwirê ber wê qubê ye. Em saet qewetê wera dixwazin Feqîr Silêman. Eyda we bimbarek pîroz be birê min. Me hatin gelek bi xêr hatin pîroziya qinatê we dikin Eyda Çarşema Sor hûn ser serê me hatin û ser çavê me hatin. Ez Eyda Mîrê Şêxa pîrozî dikim a Babê Şêx û lal Meclisa Ruhanî hemû û a çend êzidiyê Şerq û Şam hemû û Xwedê birehmîne apê Mîrza xilmeteke qenc kir û ji malbata wî re min dişînin û di vê derê li ber Xefûrê rêya jê re dua çîne û Rebbil Alemîn qeweta wî bide weka Mîrza kariba xilmetekê bike. Û em gelekê memnûn in û rehme li dê û bavê dibe ez eyda çend êzidiyê Şerq û Şam hemûyê pîrozî dikim. Welat, Şingalê, çend dera hemû û ser çavê me hatin. Îro jî pirtûka Apê Mîrze, kitêba Apê Mîrze Ronayê dît hate çapkirinê. Vira bimbarek be, isa jî boy bîranîna Apê Mîrze îro cimeta vira bi rastî ça dizvirî, gişk jî remê dixwazin Apê Mîrze ra û îro kitêba hat Ronayê dît gelek cimeta vira gelek şa dibûn û geleka kitêb birin got bira Peymayê me jî bixwînin bizanbin tarîqa Êzdîxana Rûsyayê isa jî malbeta Apê Mîrze boy bîranîna Apê Mîrze. Ser çava hatin îşella heta em sax in û Êzîdxane sax e Apê Mîrza ji bîr nake. Wî xilmete kiriya quba Êzî ava kir ne ya Tawisî Melek Ser sere û ser çava. Gelekê xilmeteke qenc kir û em gelek jê memnûn û Êzîdxan hemû jê memnûn e. Weva kitêbê diwîne îşella xilmeteke qenc kiriye û me divê bixwendin da zanibin Êzîdtaya wê derê jî çawa ye û a vir jî çawa ye û hûn ser serê me hatin ser çava. Çavê te xwayî ke Feqîr Silêman. Em çavê gavê ber quba Xefûrê riyan e gelî temaşavana. Feqîr Silêman û xaxa baş zanê ku Mirazê birê me xaxa ji Ermenistanê hatiye. Ji gundê Avşênê vê gavê ew camê re dimîne şeherê Kalîngradê dewleta Rûsyayê. Se riya gundê Avşênê nîşanga Xefûrê riya hebû Ermenistanê. Ji ev camêr ew qube sala 2014 ava kir. Quba Xefûrê riya se riya gundê Avşênê em dijin Xwedê xizmeta te qebûl ke Miraj can. Bira Xefûrê riya bê hewara rîvê riya. Bira ziyareta gişka qebûl be. Bira eyda çarsema sol bimbarek pîroz be. Issa jî ez miletê me êzdî ra gişka dixwazim kêvira dimîne saet qewat. Bira Xwedê avekî ser wê agir de bira Xwedê bike edlayî hebe wekî bikaribin cimat çûyîn hatin hebe ji Rûsyayê bên herin. Em gele gele ji cimata vira razî ne qedrê me gele digirin em gele kêfxweş in. Em issa jî ocaxa mala Amadîna de dibînin. Kekê xelat gelek qedrî me digirin. Em gelek kêfxweş in. Saet qeweteke baş dixwazin. Issa jî temaşevanê me hêja saet qewet bin. Bira eyda gişka bimbarek pîroz be. Bi rastî jî ça tu dibêjî eva cara de ez têm qedir, hirmet, marîfeteke mezin em dibînin. Eva du care em mêvanê Feqîr Xêrî ne ji ocaxa Şêxê Şêxûbekir a ji ocaxa Şêx Mîrzayê Şêxê Anqosya vê gavê Feqîr Xêrî virayîne dewleta ye lê belê em disa mêvanê wî ne em xwe xerîb hesab nakin em têne vira cihê Heca Lolo kurê Êzdî ye ça dibê isa jî dîsa mêvanê me hene ke ku em dêjin xwe bide naskirinê. Hûn bi xêr û silamet hatin ez Xelef Halî me hunermendekî çayê Şingalê. Her sal ez têm me tewafê, ez têm me ber mala Şîxadî, îro Îda Sor e, çarşema Nîsanê, çarşema serê salê. Ez li hemû Êzîdxanê, li hemû dinyayê pîrozî dikim. Heçê qeste kirbê, bi xêr û silamet bê, ser çava û ser serahat bin. Heçî mêvanê hatî em rêz û silavê lê dikin. Xaric û daxil hemûyê û Rebbil Alemîn bike bi îda xêrê û xweşiyê bê. Û Rebbil Alemîn bike heçî hati bi silametî li cî warê xwe jî vegerî û li ser sera û ser çava hatin. Ser sera û ser çava. Derwêşo Hey kula dilê min derwêşo sibeya Eş kula dilê min û te re bêna bêtê Dengê qaş û guzîlke elana mala paşê Kinik derwêşê Evdîş Kemîlê bêlê quçê Ez ser erzeka darê rimetê Hecê sê şeva şevê Pîre payzê sê roja rojê dibarê El berê yeke weke elê derazê Ez nizem min naqol feleka ner çilo li bîrê tê Xeyalo derwêşo roj nika çavê min o La hay lo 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 derwêşo Ez ê nabim malim ez ê nabim mêrê. Ez xwînga hebû mama birama Ez don mama don de biz ma min lona şêrê Heke rojê sê car ez kinik derwêşê Evdî nebînê Wekî çima zamanê pişta mala Here ji her pênc bira Here bira don de biz mama bi destê xwe temama vê şêrê La hey la la hey la la hey la la hey la El mi be el te be ez sefer keşa ez ser welatê xalta. Eni derwêşo Ranyeke çavê min o xwezî min ê min ê keke xwe bi xwesta Bila kinik derwêş Evdî we telefa swara va El derê konê mala bavê min rawesta Tazeke wavê min Ebîde bi xwesta Min ê tazeke wavê kanî kişîno hede kirba Mîheke kuri qirxa ji min êv de bidota Ser yekî şekir lê bixista Ev destê çepê min ê celewa nomanê nêrgirtba Ev destê rastê min ê daba desta Bila wî çavê xwe li min niqandba Min ê serê lêva xwe lê bigesta Wê roja Ezraîl û Cibraîl û Mikaîl Emanetê xwe li min hevdalê bixwesta Laylo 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 Ne derweşa roj neke çavê min o Erê min tu malî zarî zav xwe coşte nabê Min ji dest vê konekî reşî erebî tewleke qantira Tewleke hespa keryekî mîha boşekî deva li wê nabê Wekî li esîrya wê varê gimîne bikeve tavê Ez ê dest bamê mî kutekî darî der bi nabê Berê vî konî bin me tîrêja rojê Ez ê pişta vî konî bin me tavê Piştî kî nidirwêşê evdê xeyal li hedvan Soma mêran min heramê min kes nabê Xeyalo dilim kulo êzidiyo bajo. Anê Ala delal mîvano Şeva dera ketika xelkê Ez bêje wezeb aqilim wez naharim wez nahdînê Ala çavê xulqa wa birê sibêl mala bavê xwe digerînê Ez delalê malê Kekê Se'dûn û Mejdal Kinik derwêşê Evdilkoşka bala bavê xwe de nabînê. Ez ê rabim cil û balî bê xwe delalê malê teniştî hevû de daynê. Heta bi xêr û silametî tu vedigeriye welatê xwe. Ez ê sebra dilê xwe wan cila bînim hey heyata min o. Hey rabe mêvanê min o qewet û saeta min û baskê min o ji wan kona ji konê hey mezin o zavakê mala bavê min o piştî delalê malê rona helo çavê xwe weke kalekî zebeta xirbê neqeba cotê mevkê min o. Belê gelî temaşevanê hêja, em dîsa xêrhatina we ber ekrana Laliş TV dikin. Vê gavê dîsa mêvanê me hene ku ji dewleta Rûsyayê hatine heca xwe ber ziyareta Lalişa Nûranî. Em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Omerê Miraz xwexa sportsmên e jî. Xwedê Mirazê te bike Omer can gele cara Ala Êzdîxanê bilind xweyî dike nava gele mileta de ew jî serfinyazîke gelekî mezin e û em şane bi navê camêrê wek wek û navê milet bilind dikin û şikir Xwedê û Tawusê Melek riya we rast kir û hatin gihîştine Lalişa Nûranî û hatine heca xwe em dijin heca we qebûl be birê min îro eyd e isa jî dîsa şabûneke mezin e dubare şabûneke mezin e ku îro Kitêba Remetiyê Apê Mîrze Ronayî dît, navê kitêbê Riya Zîndîbûnê û heta hetayê ku ber bi ziyaretê dibe. Em çin ti xêr hatî birê min. Kerem ke çend gotinê te sewa roja îro Eyda Tawusî Melek Sajî boy bîranîna Remetiyê Apê Mîrze kerem ke birê min. Kerem e Xwedê te re be birê min. Roja we xêr. Slavê xwe hemiya re dişînim miletê xwe yê Êzdî re. Eyd Erefatê we mibarek û pîroz dikim. Saet qeweta baş we re dixwazim. Bira Eyda Tawusî Melek bimbarek be. Saleke xêr û xweşiyê be. Bira Xwedê. Avekî ser vê egrî de ke miletê me gelek zeman dîtiye. Bira Tawusî Melek, Perrîs Tawusî Melek hema sa ser milet ve. Xwedê saetê bide we, Rostem can te re ji malê ava. Bira heca we qebûl ve. Em cara pêşî hatine vira. Em şabûna xwe nizanin çi cureyê were giş dilê xwe vekin bêjin. Gelekî şan e. Miletê me şikir baş e roja îro vira. Em kêleka miletê xwe ne. Çi destê me re tê em jî vira lalê cimeta xwe dikin. Xwedê saetê ve te birê bin. Em jî dîsa dibare xêrhatan xêrhatina birê xwe dikin ber ziyaretê û isa jî seba roja îro ku prensêtasiya kitêba Apê Mîrze jî kerem ke birê min. Reme roya Apê Mîrze ve eva kitêba Apê Mîrze hatiye eyankirinê bira Reme Şîxadê lê ve. Gele tişt seba miletê me kir. Ziyareta me ya Ermenîstanê em timî jî dikarin herin wekî derge naga çetin bûye nikarin dekevine welatê mayîn lê Ermenîstan rexme dane şikir Apê Mîrze reme lê be kengê bixwazin dikarin ravin herin ziyareta me wê derê ye baxçe cinetiya me ya Ermenîstanê ye. Apê Mîrzê remetî dergê qube û ziyareta ber milet vekir. Reme Apê Mîrze be. Xwedê xizmeta we jî qebûl ke, birê min heca we jî qebûl be ku heqa cî we erdaye pêşiya xwe tevî heval û hogira hûn hatine. Bira Xwedê riya wan benda jî rast ke, riya miletê me ku pêga wî vî milî neketiye esa jî bira ziyaret riya wan veke, bên bigihîjine ziyareta xwe, bêne heca xwe. Esa jî îro eyd e, eyda temamiya milet jî bimbarek pîroz be. Bimînin tevî me gelî temaşevanê hêja û delal. Mîrzê Çolo xizmeta mezin kir, dergê biba û ziyareta ber me vekir. Serfên yazin em pê navê we, qebûl be îro ew xizmeta we. Milet dua dike ji bo we hero, bi herfê zêrî navê Mîrzê Çolo. Êzdîxane dua dike ji bo we, çawa wek rêberê miletê me. Milet dua dike ji bo we hero, bi herfê zêrî navê Mîrzê Çolo. Êzdîxane dua dike ji bo we, çawa wek rêberê miletê me. Gelî temaşevanê hêja, ça me got îro Ronayê dît kitêba Remetî Apê Mîrze. Kitêb tê navkirinê riya zindîbûnê û heta hetayê ku ber bi ziyaretê dibe. Em remê dixwazin Apê Mîrze re maqûlê qurna bîstyekê. Wisa jî dîsa mêvanê bernama me hene ku dixwazin vê dereqê de behsa vê kitêbê ku îro ronayî dîtiye, behsa remetiyê Apê Mîrze hûn gele cara jî gele camê rastî min tên ku Ermenistanê ber ziyaretê me hev dîtiye. Esa jî birê me em dijin tu xêr hatî bernama me kerem ke birê. Xêra Xwedê te be, Xwedê ji we razî be. Ez ewilî xêrhatina we Lalişa Nûranî û êvara berî sersala Êzdiya de ez anûka de cejna we teva pîroz dikim û hêvîdar im em tim cejnê xweş û tifaq û tevahî û êzdayî ku hemû cîhanê de bi hev re û bi dilekî re û û ê hatine girtin jî azad bibin. Em vê xwestina xwe ji Xwedê Tawusî Melek dikin û cejna we teva pîroz dikin û helbet jî gelekî kêfxweş in ku ji ciyekî wa li Lalişa Nûranî em apê Mîrzayê Çolo em bîran dikin wî tên bîra xwe û ev pirtûka hatiye nivsandin ji bo bîraniya apê Mîrzayê Çolo em pîroz dikin, em gelekî kêfxweş in ku em mêrxasê xwe êzdiya em ji bîr nekin, wan tim bînin bîra xwe, yek ji wan jî apê Mîrza ye ku di dewsa xwe de. Ji Êzdatî re gelek tişt hîşt û ava kir û kir hîşt û gelek Êzdî di riya xwe de di riya Êzdatiyê de bimînin û wenda nabin û bi çola nekevin. Em hêvîdar in her Êzdî vî riyê bide ber xwe û em jî tim bîraniya mêrxasê xwe bikin û gelek spas hatina wê li vê derê li Lalişa Nûranî dikim û gelek spasiya te jî dikim birayê Rustum ji bo xebat û kara te jî û spasiya we teva dikim. Bernama me bi navê Welatê Kal û Bava em du sal pêş de ji re bûn me bernama şikil kir û gelek cara jî aliyê Serhedê em diçin bername disa bi navê Warê Kal û Bava û vê gavê dîsa ez dibînim Êzdîxana me dûr û nêzî kê ku hatiye ser çawe radine yalê xebatkarê Laliş TV de em bi dil û can eyda we jî bimbarek pîroz dikin eyda milet bimbarek dikin gelî temaşevanê hêja dîsa mêvanê me hene kerem kin xwe bidine naskirinê Temaşevanê Laliş TV we temaşe dikin. Belê gelek bi xêr hatin. Kawa Feqîr Berces êk ji endamê rêvebirê Lalişê ji mala Feqîrî me. Ez vê rojê li hemû Êzidiyê cîhanê hemûyê pîroz dikim. Îda serê sala Êzidiya û înşallah sala bê Êzdiyê me yê xelkê Şingarê hemû li cihê xwe bin û li welatê xwe bin û keçikê me yê destê dijmina da bizivirin bizivirine malê. Em bi xêrhatina we dikeyn û qenatê we dikeyn li vê derê Lalişê belkî ez her salî li vê derê me li vê cejnê û her sal sal bo salê bitir Kesêt xerîb ji dewletêt xerîb ji Almanya, ji Georgia, ji Ermênya, belkî ji Rûsya gelek têne hêrê têne vê derê. Gelek kêfxweş dibim wextê bînim xelkê xerîb mişarekê li gel me diket, li gel xelkê welat Şêx û Şingarê diket. Tiştekî gelekî baş e. Ez ji vê derê dawa her êkî Êzidî dikim. Ziyareta Lalişê biket. Heca mêrê Êzidî ye. Bêt li vê derê xwe mor biket kaniya spî û zimzimê û bibînit kulturê bab û bapîra yê di resen yê durist li vê derê çû texîrat û tiştek çênebûyne ne wekî mesela belkî em ê li Almanyayê ne yan Georgia yan Ermeniyayê gelek tişt texîr bûyne yanî degîş bûyne bes li vê derê eva êzdiyatiya resen ya durist li vê derê ya. Ji bo rehmetiyê Mîrzayê Çolo, Ciwamêrî belkî min têkiliya wisa li gel nebû bes ez çoma mezelê wî û çoma ser ziyaretê tiştekî gelekî pîroz bû. Min hêvî heye her kesekî dewlemend çê biket, li Belcîka çê biket, li Almanya çê biket, li Ermenistanê çê biket, li her derekê cêkî wisa bo me çê biket ku de em pê şanaziyê bikeyn wekû çawa misilman, krîstiyan, Malê Xwedê çêkirîne ev jî mala Xwedê ye û tiştekî gelekî ciwan bû. Sopasî dikim û gelek bi xêr hatin. Ser çavan nava xêrê de bin gelek razî ne. Mamoste Kerem ki xwe bide naskirinê. Nadir Feqîr Mirad, Îda hemû Êzdiya pîroz dikim, Îda Sersalê hemû Êzdiya pîrozî dikim. Serraya xweşiyê bit bo hemû. Belê gelî temaşevanê hêja bernama Welatê Kal û Bava îro li ber ziyareta Lalişa Nûranî îro bernama me ser hev de hat. Îro rojeke gelek ezîz xweş bû. Roja Eyda Tawusî Melek e. Bira em dubare eyda milet Eyda Tawusî Melek bimbarek û pîroz dikin. Isa jî dubare şabûneke mezin bû ku îro ronayî dît kitêba Remetiyê Apê Mîrze, Mîrzê Çolo, maqûlê qurna bîstyekê. Îro kitêbayê bi çend zimana hatibû tercümekirinê ronayî dît û ez Milet pîroz dikim eva roja. Bi rastî gele cara ku nava milet ku em digerin behsa Apê Mîrze tê gotinê boy xizmeta wî, boy kar û xebatê mezin ku kir seva temamiya Êzdîxanê rastî jî nayê bîrkirinê. Em silavê xwe germ ji ber ziyareta me Lalişa Nûranî cî Heca Lolo kurê Êzdî. Em temamiya temaşevana re dişînin. Dîsa bi dil û can Eyd û Erefatê we bimbarek û pîroz dikin. We prezentasiya îro kitêb ku hate weşanê hate çapkirinê ronayî dît. Em dîsa bi dil û can pîroz dikin remê dixwazin Apê Mîrze re. Silavê xwe jî temamiya temaşevana re dişînin sa jî malbeta Apê Mîrzê Remetî re. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja û delal. Nivîsara Ahmedê Pîr Elî Bîranîna Mîrzê Çolo. Mîrzê Çolo Siloyan xweyê xîret dîn û îman. Emekê te pir gelek e, maqûlê hêja kes bîr nake. Milethiz bûy hin jî xêrxwaz, xwedanê gele nêt û miraz. Bona rê û rismê tifaqê, ol û edet û merîfetê. Gelî bira, qencê Xwedê sedsal carekî têne dinê. Pê fikrê xwe ye baş ked û xebatê nexşa dihêlin nava cimetê. Bigirin rêça xizmetkaran wê bê gotinê hezaran salan mînanî Mîrze navê şirîn navê xwe lêkirin pê herfê zêrîn. Wexta Sovêt bela bû milet dîsa koçber bû. Bûn xerîbên nava dinê me rabû fermana edlayê. Me dîtiye gelekî ferman, kuştin, mirin û talan. Pê emrê xwe û pê xwînê xweyî kirine dînê Êzdîxanê. Wî welatê bêtirs, bêxof dibine rezîl û yêgo boy indakirina dîn û ziman Mîrze ra bû kesera giran. Navê Xwedê ti car nabe, dînê Şerfedîn winda nabe. Yekbûn û tifaqa Êzdîxanê ez ê xweyî kim hetanî mirinê. Îzna mêra navê Xwedê te girt rêça Serhedê. Çûyî Çubuxliyê şeherê Wanê beg û mêrxas lê hatibûn dinê. Çûyî dewsa mexberê kal û bava wekî bibû kesera wan sedsala. Û te soz da hetanî mirinê tu ê xweyîkî tifaqa Êzdîxanê. Çûyî Şengala dilkeser ne gund hebû ne jî şeher. Lê serê çiyê bin çadira te bihîst nalîna kal û pîra. Jin û zarê stixwar bona te bûne kul û keder. Berxwe ketî zefî gelek bona wana bûy pişt û komek. Çûy lalişa nûranî av û axa morkirî anî ser axa Ermenîstanê quba Siltan Êzî te danî. Laliş TV boy me vekir Êzdiyê dinyayê hevdu nas kir. Quba Siltan Êzîd te ava kir tifaq û yekbûn bona me çêkir.